Xeyalên zarokatiya min. Li zarokatiya xwe a hundayî digerim, li kolan û kuçeyên bajarên Amedê, di nav asîmanê keskeşîniya nezerokî de. Min dîwarên kolana boyax dikir û şopa hebûna xwe li ser danê. Ji bo ku neyêm hunda kirin, nîşane û elametên rabirdûya min, baran û boran jî şopên tiliyê min ji ser dîwara nedibir. Berf dibariya leb bi leb, dûman jî nediniqiman. Şopên lingên zarokatiya min bi baranê re dibariya, xewn û xeyalên razber hawîrdor di nav velîsokiyê de bû. Li ber dengê teqîna topbaran û bombayan bû dûmanekî bi dûmanê re fetisî bû. Hemû kolanên bajaran ji asîman kavilên avahiyê hebûnê û kurxan dibariya wekî berfê. Bêdengekî kûr û dûr mîna kêlên goristana serwer bûbû. Mil bi mil direviyan xeyalên siftbûyîn û ji ser bênderan, xeyalên siftbûyîn ji ser bênderan agirên dojehê diperçimî, hestên verîsokî rûdidan, deng û hîsa kevokên aşîtiyê jî nedihate, kevokên spîçolkî jî qetil dikirin li wan wargehan û xwîn ji baskên wan diniqutê, diherikî û diçiziriya. Zarokatiya serdemê serdema nû nebzê wan digirtin û dipîvandin. Êdî nikaribûn li asîmana mêze bikin, êdî nikaribûn li asîmana jî mêze bikin û firfirokên xwe jî bimilmilînin. Teyrên ji hesin û polayê li ser serê wan difûriyan, bi şûhleya agirê bombeyan ronî dibûn şevên tarî. Êdî ez û teqîna bombeyan hînî hev bûbûn mîna destbirakê hev. Pêleysokê min ê sereke ev bûn. Xewnê zarokatiya min jî dizîbûn. Her kêliyê jiyanê difetisandin, bi ava şolî û kelaxî bêhn didan. Di di heftsaliya xwe de jî, di 48 saliya xwe de jî ker dibûn, zarê guhê min diteqiya. Li ber teqîn û gurmîna bombeyan, li ber dengê balafirên ku mirinê dibarîne, temenê hebûna min diheje di kolanên bajarê min Amedê de. Bajarê qedîm, peytexta dilê milyona, dilê evîn û evîndarê lê dide, dilê evîn û evîndara lê dide ku bi hezara salê xemgîn û birîndar e, dengê hovîtî û wehşetê ne wehşeta neyar bilind dibû li welat, hinek dire'ilî û hinek dilerize. Ew, ew zarokatiya min a di dil de veşartî maye, jiyana di nav ser de mayî, jiyana di nav şer de mayî de, Stranên şadî û kêfxweşiyê nayê gotin, dîlan nayê girtin di qada cengê de, di ezbera kesî de awaz.